Li navçeya Sûriya Amedê operasyon bi dawî bûn. Niha Rojeva Xelkê Sûriyê biryara îstimlakirina xanî û dikanên wan in. Li gorî biryara lijneya Wezîrana Tirkiyeyê de 6,300 parselcî bêne îstimlakkirin. 1200 malbatan ji bo betalkirina vê biryarê serî li dadgeha bilind dane. 10.000'e yakın bir aileden bahsedebiliriz. Bi vê biryarê xanî û dikanên 10,000 malbatan wê bêne îstimlakkirin. Ji bo ku ev biryar bê betalkirin, 1200 malbatan serî li me daye. Me jî li ser navê wan doz vekiriye. Ji xeynî me komele, veqif û kesên din jî hene ku li ser navê xwe doz vekirine. Em hêvîdarin ku dadgeh dê biryarekî erenî bide û îstimlakkirina Sûriyê bide rawestandin. Suluklu'da var. Hani burada yalnızca Li gorî qanûnên Tirkiyeyê dewlet wê berdêla mal û dikanên ku tenê îstimlakkirin bide. Lê kesên ku doz vekirine dibêjin ew di şûna perê de malên xwe dixwazin. Vallahi eski xora ne vecena. Eski çavin dedi. Em doz bekiriye em umlaştırma kabul nakin. Xaniye melone merkez bi mala xwe razî ne. Em dixwazin emerin wetenê xwe. دعوة ما بكري ما دايبرا ما يمذكر توبري حالندا داي أبو قطع حتى يصنع قلشي أو دعوة ما بكر ننتسم لكن خانية. Dadgeha bilind a Tirkiyeyê piştî serlêdanan ji Wezareta Bajarwaniyê parastin xwast. Di vê wezaret di nava 15 rojan de parastina xwe bişîne ku dadgeh jî bikaribe derbarê Sûriyê de biryar bide. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.